شری ناگورنو کاراباغ di salên nehwêdan da di navbera Ermenistan û Azerbaycanê da derket û heta îro jî car caran berdevam dike. 20 salî zêdetir ê Nagorno-Karabağ bi zagonî girêdayê Azerbaycanê ye lê bi rastî dibin kontrola Ermenistanê de ye. Çend roj berê şerê Karabağê dîsa dest pê kir û hê jî bi awayekî tund berdevam dike. Ermenên ku di bajarê Nîvyokê dijîn ji bo ku şerên û protesto bikin li pêşî awahiya neteweyên yekbûyî li hev civiyan. Arîşa Karabağê ve ji 20 salan zêdetir vedkêşe. Di çend mehemborî de agirbestek hebû lê Azerbaycan û Tirkiye guh nedaye. Daxwaza me ew e ku saziyê navneteweyê vê pirsgirêkê bi pirsgirêke giring bibînin. Nahit Stepanyan jî dibêje ew pêşiya neteweyên yekbûyî li hev civiyanek û bila şerê Karabağê baştir were dîtin. Azerbaijan just started attacking us a few days ago. Azerbaycan berî çend rojan dest bi hêrişê kir û ev e çend roja şer bi awayekê tund rûy didet. Em dibînin ku cîhan ji bo vî şerê xwe bêdeng dike. Bêguman pirsgirêk bi awayekê tundî nahe çareserkirin. Herkes aştiyê dixwaze, lê di van rojan da em nekarîn bi awayekê aştiyane rêya çareseriyê bigirin. Hükümeta Azerbaycanê jî dibêje êrişên Ermenistanê şer li Karabağê derxist. Arman cavan ev ku ew ciyê ku ji alî Ermenistanê ve hatine dagirkirin rizgar bikin. Ji ber ku Karabağ bi zagonê erdê Azerbaycanê ye. Konseya Evlikariyê ya neteweyên yekbûyî jî bang di her aliyan kir ku agirbest were çêkirin da ku her alî jî bikaribin pirsgirêkê nîqaşe bikin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.